دناو ئەدەبیاتە مڵەتاندا جوورێک بناوێ ئەدەبیاتە شیرەتان هەیە هزروان بیرمەند و کەسایەتیên مەزن و بیرەوەر کو دنیا دیتنە و خۆدی ئەزمونên ڕەنگین و مەزنن دخوازن بڕیا vê ئەدەبیاتê û بڕیا پند و شیرەتên xwe sûdê bigihînin milletê xwe. Di nav Kurdan de jî kuşgel û neteweyên din bêtir hewcedarî pend û şîretana hinek kesên wiha derketine bi taybetî zimanzan û fîlosofê Kurd Celadet Alî Bedirxan pendiyar û şîretvanekî zana û zîrek bû. Wî biriya kovarên hawar û rojan û dengê xwe gihand milletê xwe û şîret û amojgariyên xwe li xort û keçên Kurd belav kir. Duwarê zimanê Kurdî de ku pişka şêr ji guhdana Mîrê Medbir Celadet bi kelekel û heyecan û bijaneka mezin û kezebeka şewitî şîret li gencên Kurd dikir û gilî û gazinên xwe wiha dianî ziman. Yan hînî xwendin û nivîsandina bi zimanê xwe bibin yan nebêjin em Kurdin. Bê ziman Kurdîtî ji we re ne rûmete lê rûreşiyeka giran e. Bavo li dinyê ji me kêmtir kes nemaye. Heçî millet hene tev de bûne dewlet û hikûmet xwedan kitêb û dibistan. Bi tenê em milletê Kurd bişûn demane. Divê em hînî xwendin û nivîsandina zimanê xwe bibin. Celadet Bedirxan her tim dixwest berê xort û keçên Kurd bide xebat û têkoşîna ji bo pêşketin û rizgariya Kurdistanê û hewl dida xortên Kurd nekevin jêr kartêkirina kesên dixwazin xortan sar bikin û dilê wan ji kar û xebatê bihêlin. Di hejmara hejdehan a kovara hawarê de ku sala 1933 li Şama paytexta Sûriyê derket Celadet wiha dibêje. Xort û holê bixebite yan bi xwe çêke yan alîkariya ewan bike ku çê dikin ava dikin. Lê eger tu nikarî bi xwe çêkî ne jî alîkariya çêkiroxan bikî hingê biyên çêkirî şa û kêfxweş bibe. Ji ber ku ew ji bona te ji bona milletê te hatine çêkirin. Wekî tu dixebitî dexsekar ji dora te kêm nabin. Tu guh nede wan. Xebata te mîna dengekî ye. Ma deng bi pivkirinê tê te vemirandin. Keda te mîna çirayekê ye. Ma çira kengî bi deng û pêjnê temiriye. Dengê te ku ji pivkirinê natirse ew ê her bilindtir çira te ku bi pêjnê nalerize ew ê her giştir bibe. Besa Mustafa Rûdaw.